Qirkirina Elewiyan, Di nava deh rojan de desthilata Şamê 1500 kes ku piraniya xwe Elewî ne li perava Sûriyê kuştine bînerên me her wekî bi hezaran ji cih û warê xwe koçber bûne hem berê xwe didine Libnanê û hem jî berê xwe didin baregeha Hmêmîn a Rûsyayê. Hîna jî li perava Sûriyê rewş xerab e. Şeşê vê mehê desthilata Şamê li berava Sûriyê hemleyek da destpêkirin. Armanca wan jî paqijkirina herêmê ji bermahiyên rejîma Baasê bû. Lê ya derket holê dûrî armancên vê hemleyê bûn. Li gorî belgeyan armanca wan qirkirina Elewiyan bû. Çekdarên Şamê di heftê mehê de li gundê El Şîr yê li Lasqiyê de komkujî li dijî gundiyan pêk anîn. الله لا يرحمكم. لك يلا روح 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 تكتيك الخنزير الشريف الاحبس هجسه ما بطلع روحه. عما شو هذا؟ يلا اتركون يلا على غيرهم. ليك دم الكلاب. Yên ku nayên kuştin rastî gotinên nexweş û îşkenceyê giran tên. لا لا خلاص. خلصني والعالم شو بالك بشار الاسد يا اخو عوينا عرصه يلا عوينا Çekdarên Şamê li bajar, bajarok, gund û malên Elewiyan yek bi yek digeriyan û ew dikuştin. Bêyî hincet an jî sedem tenê ji ber ku Elewî ye ew dikuştin. Ev hemû sûc jî di bin navê paqijkirina herêmê ji bermahiyên rejîma Baasê dihatin kirin. Her roj bi sedan ji Elewiyan bi xwînekî sar dihatin qirkirin. Tevî ku ev hemle di yazdeh mehê de bi dawî bû, lê piştî wê çekdarên xwe dispêrin desthilata Şamê kirinên xwe dewam kirin. Navenda Çavderiya Mafên Mirovan a Sûriyê beriya du rojan daneyek nû derbarê qurbanê ji ber vê hemleyê da. Çavderiyê eşkere kir di sûcên dijmirovî de 1500 kes hatine kuştin. Ev ne daneyên dawî ne, ji ber ku bi sedan cenazeyên li kolanan hene û hîn nehatine rakirin. Gelek ji wan cenazeyan jî ji aliyê çekdarên Şamê ve hatine şewitandin. Li rex vê gelekî windahî jî hene. Her wiha piraniya kesên girtî jî hîn çarenûsa wan nediyar e. Elewiyên li beravê ji bo ku xwe ji vê qirkirinê xelas bikin berê xwe dan çol û daristanan. Hinek ji wan çûn baregeha Himêmîm a Rûsya a Lasqiyê, hinek jî çûn Libnanê. Li kêleka vê komkujiyê Elewiyên ku li beravê mane ji hemû pêdiviyên jiyanê bêpar in.